Bravo ji we re. Diçim stûdyoya me ya Dihokê ji wê derê Lava Muhsin ku di bekalorya de 100% aniye mîvana min e. Lara pîroz be li ser xêrê be û gelek kêfxweş bûm. Berî her tiştî lava tu dikarî ji min re bêjî te çawa dikaribû 100% bînî? 100%. Zor spas bo te Dilbixwîn. Ez gelek kêfxweş im ku ez evro mêvana te me. Bi rastî ez gelekî kêfxweş im ku min şiya ez sedê sed bînim. Bêje bêje lava biaxive. Min zanî ku ez ê muadelekî bilind bînim. Çunkî ji destpêkê ve min xwend û min bi zehmetî xwend. Min hedef hebî ku ez muadelekî bilind bînim û elhemdulillah piştî vi qa te'bê ez giham armanca xwe û min muadelê bilind anî ew jî sedê sed e. Lava tu bi xwe li kampa Domîz dimînî, jiyana di kampê de ne gelekî rehet e. Çawa te dikaribû cewekî ji xwendinê re çê bikî di wê di wê kampê de? Belê rast e. Li Domîzê va me kehreb daîf e û cewê germ da xînî germ e û cemê sarî de jî xînî hema her sar e. Belê min şiya ez tehemula wa zirûfa bikim çunkî min hedef hebî û min hedef deynabû pîşiya xwe ku ez dixwazim bikihimê de. Min min ji xwe re gotibî ku çi çi zirûf li pîşiya min hebin ez dê Teqelûbê serê bikem da ez bigihim hedefa xwe. Te zanibû tê 100% bînî lava? Yanî te dema tu ji meselen dema tu ji îmtîhanan derketî te texmîn dikir ku wê elematên te 100% bin? Belê min dema min ezmûn dikirin berî ezmûna min digot ino zehmet e çunkî wîzarî ye. Bes piştî ez daxilî ezmûna dibûm bi rastî ezmûn li ba min nebûyê zehmetiyê bû çunkî min xwendibû min kitêb hemî xwendibû min parçek ji kitêbê nehiştibû. Min pertûka xwe kamil xwendibû elhemdulillah çi sual dihat min dizaniya ji ku dera pertûkê ye çi meqseda wê ye û elhemdulillah min hil dikir. Û min dizanî ew ê muedelê min muedelekî bilind bît. Min got heger ez xelat jî bibim belkî min sualek yan du sual tenê xelat bîne. Bes elhemdulillah ew her du sual jî ne xelat in û min sedîne. Aha. Lava tiştekî din meselen te dibêjî min hemû kîtab xwendin yanî te hefiz kir yan te fêm kir. Vê pirsê çima dikim ji bo xwendevanên din belkî bibe tecrûbeyek, bibe mîsalek, nimûnek, nimûneyek. Hefizkirin yan jî fêmkirin lava. برأيا من her du digel hev. انه حفظ جي با حفظ جي مهمة وفهم جي مهمة بس أهمية يعني يا هري گرنگ أو مهو فهم بكي كتابة چونكي اگر مهو فهم بكت بصانة هي حفظ كرناي چش ترى زحمت بود امتحانان دا؟ Pertûka fîzyayê piçkî zehmet bî û ya kîmyayê jî çunkî gelekî dexm e. Aha, fîzya û kîmya ji te re zehmet bûn. Çir herî rehet bû ji bo te? Belê tê negihiştim. Çi herî rehet bû yanî madeya herî ji te re asan rehet yanî kîjan made bû? Walla bi rastî Dilbixwîn çima de sehil nebî bes min bîma ino min pertûk xwendibû fe min li ser xwe sehil kiribû. Bravo. Yanî her yekî zehmetiya xwe hebû. Te çend saetan rojê dixwend di dema îmtîhanan de? Demê îmtîhana teqrîben 10 saetan min dixwend. Bes min gelek te'b nedida xwe. Yanî min îstîrahe jî dida xwe. Te yanî 10 saetan dixwend, tu çend saetan tu ji min re zemanê xwe parve bike. Te 10 saetan dixwend, tu çend saetan radiketî, tu çend saetan bi hevalên xwe re bûyî, te çend saetan alîkariya dayika xwe û û mala xwe dikir di çêkirina xwarinê de, di paqijkirinê de, di tiştê din de. Ji min re rojeke xwe parçe bike. 10 saetê min xwendin ew e çon. Ez 8 saeta dinivistim. Heta rojê ezmûna de jî min yanî min xewa xwe kêm nedikir. Min digot bila ez xwendina xwe yanî xwendina xwe jî bikim û binivim jî. Fe min 8 saet nivistin jî dikir. Û min wextê terfîh jî hebû yanî du saeta terfîh jî min dikir ji xwe re. Diçûm a û du saetê dî jî meselen mirov nivêjê bike, xwarinê bixwe, digel xêzanê bît. Aha. Û dimînin wê de 4 saet ew jî çûm digel hevalê xwe min diaxifta, digel mamostayê xwe min pirsyarê xwe şiwa dikirin. Baş e lava te niha yanî êdî tu çi bixwazî dikarî bixwînî li Kurdistanê te 100% aniye yanî te hemû tişt heq kiriye. Tê çi bixwînî? Belê. Belê. Ez dixwazim pizîşkiya giştî bixwînim da ku harîkariya miletê Kurd bikim û her wisa her miletek mihtacê min bît înşallah ez di xizmeta her miletekî de bim çimkî ez gelek hicî dikim harîkariya mirova bikim. Baş e. Tu dixwazî û nexweşiyê wa li ser wa sivik bikim. Tu dixwazî tib bixwînî, pişîjkî bixwînî yan jî malbata te? Ji ber ku li cem me li Kurdistanê hemû aîle dixwazin zarokên wan biçin bibin tixtor. Malbata te dixwaze yan tu dixwazî? Malbata min jî dixwaze û min û xwe jî dixwaze. Lava tişek din, tu heta sefê danzdan te her sal yekem derketiye. Belê her sal ji nav ewa me bes îsal sala ya wek bêjin cara êkê li ser herêm ewel derdikevim. Baş e. Tu ji bo kesên ku bekalorya li pêşiya wan e sala bê çi ji wan re dibêjî? Yanî êdî wê derbasî bekalorya bibin û êdî pişt re derbasî cameyê, unîversîte, zankoyê dibin. Ji bo wan çi dibêjî ji bo ku ji yekemînan derkevin? Bila hedefa xwe li danin beramberî xwe. Bila dua ji Xwedê bikin ku wa biwefqînît û bila daîmen musabir bin li ser xwendina xwe. Bila çi parçe ji kitêbê nehêlin, bila ino kitêba xwe xirê bixwînin û bila daîmen ji xibratê tilabê kevin ino Suala ji wa bikin û xibratê wa feyde bikin, bila daîmen peywendiya digel istaza bikin, digel tilabê zîrek, digel va tilabê serkeftî ta ku feydê ji wa jî bibînin û bila daîmen îade bikin çunkî di bekalorya de îade tiştekî gelekî giring e. Çiqa miho îade biket ew feydeya bo me û înşaellah dê serkevin. Te ji Dêrikê bûyî lava? Kurdiya te weke ya Dêrikiyan e ne? Herêma Dêrikê. Belê ez ji Dêrikê me. Tu ji Dêrikê. Belê ez ji Dêrikê me. Baş e. Kêfxweş bûm. Çima min pirs kir tu ji Dêrikê? Ji ber ku em ê stranekê diyarî te bikin lava. Klîpeke nû derketiye. Keçikeke gelekî şirîn heye. Stranê dibêje. Di van di sê rojan de sosyal medya hemû çawa ji te re bêjim yanî dagîr kiriye. Te bi wê stranê bihîstiye? Payîzokeke koçeran e. Te nebîstiye. Ji ber ku Na em pê nebîstiye. Ha baş. Te nebîstiye tê niha bibîsî. Ev diye ev stran bira ji bo te be, ji bo malbata te be, ji bo hemû kesên me yên ku serkeftî ne. Keçikeke biçûk e lava 10 11 salî ye. Payîzokeke koçeran dibêje helîne yanî. Gelekî spas neçe piştre temaşe bike lava. Lava Muhsenî ku di bekalorya zanistî ya îsal de 100% aniye û yekem derketiye ji stûdya me ya Dihokê mîvana min bû. Tiştekî din bêjî heye lava? Zor spas bo qenata Rûdaw. Bi rastî ez gelkî kêfxweş im ku digel min no pişikdarên digel min vê necaha min û spas bo te jî mamosta Dilbixwîn. Ez herdem temaşeyê te dikem û min nezanî ku ev firsetê rastî çêbê ku ez werim digel te. Gelekî spas. Kêfxweş bûm. Zor zor spas lava. Û zor spas bo her hebî.